ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dembaş temaşevanên hêja. Di Kurdivizyona ve heftê de em ji maleke raport û hêpêvînên taybet ji we re pêşkeş bikin. Dembaş em ji Tirkiye û serdana Nêçîrvan Barzanî bo Tirkiye dest pê bikin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê Nêçîrvan Barzanî serdanekê çû Tirkiye û lêgel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan kom bû li Stenbolê. Barzanî demekê berê li gel Serokwezîrê Tirkiye Binalî Yildirim kom bû li Enqere. Di daxuyaniyeke nivîskî de nivîsîngeha Serokwezîr got wan pêşketinên herî dawî li Iraqê guftûgo kirin di nav de jî operasyona rizgarkirina Mosulê. Ji bo agahiyên berfirehtir di vê derbarê de niha peyamnêra me Zozan Yaşar bi rêya Skype li ji Stenbolê bi me re ye. Zozan dembaş. Serdana Barzanî di vê demê de çawa tê xwendin li Tirkiye? Belê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê îro hat Tirkiye serî da li Enqerê bi Serokwezîrê Tirkiye Binalî Yildirim re hevpeyvînek bikarî û paşê jî hat Stenbolê niha sereke sedema hatina Serokwezîrê Herêma Kurdistanê de çend xal hene yek operasyonên li dijî Daeş ku li rojhilata navîn niha Mosulê pêktênê di sereke xaftina wan da ev tişt hat ragihandin ku van nîqaş hatine kirin ya din jî meseleya Til Aferê heye ku li wê herêmê gelek Türkmen dijîn û Tirkiye naxwaze heştê şabî beşdarî vî operasyonê bibe xalekî din jî ev e yek xala din jî pirsgirêka Şengalê ku hebûna PKK hêzên PKK ku li Şengalê bi cih kirine bi cih hene û mestokek din xalek din jî hebûna leşkerên Türk ku li Beşîkayê niha bi cih ne em dikarin derbarê rojhilata navîn da van tişta bibêjin ku hat ragihandin di derbarê van xala da hevpeyvîn hat kirin ku girtiye çapemeniyê bû ev hevpeyvîn. Belê. Zozan rewşa Kurdên Tirkiye û em dizanin ku operasyoneke ji demekê de operasyoneke li dijî serkirdeyên HDP bi rêve diçe girtina wan serokê HDP Salahdîn Demirtaş û gelek serkirdeyên din HDP bi rêve diçin. Gelo bi çi awayî tê ragihandin ku bi rengekî ji rengan ev yek di kombûnên Nêçîrvan Barzanî da li gel berpirsên Tirkiye hatibe guftûgo kirin? Li gorî ku hat ragihandin di hevpeyvîna Nêçîrvan Barzanî û Erdogan da xalekî din jî ev e ku girîngiya wî jî serokên HDP û parlamenterên HDP herî dawî hatin girtin niha nêzîkî deh parlamenterên HDP di girtîgehê de ne û pirsgirêka çareseriya Kurd ku ji nûva destpêkirina pêvajiyekî aşîtî jî hat ragihandin ku nîqaşê nava jî hatine kirin. Baş e Zozan medya Tirkiye çawa giringiyê dide vê serdanê gelo ew wekû serdaneke taybet di nirxînin yan jî wekû serdaneke ku gelek caran berê jî çêbûne dide nirxandin. Türkiye wekî ku serdaneke gelek cara hatine kirin dibîne ji ber ku xalekî ku tê zanîn hebûna PKK li rojhilata navîn û hebûna Daişê ye û Türkiye li hember vana ku şer dike di medya Tirkiyeyê niha bûyawê tê ditin ku têkiliyên Herêma Kurdistanê û Tirkiye li derbarê wan du xala de ne PKK û Daeş û xalek din jî em ragihînin ku di 15 Sibata 2017 da Herêma Kurdistanê dixwaze li Enqerê nûnertiyekî veke ku têkiliyên Hewlêrê û Enqerê pêş ve biçin. Bi vî xawe dikarin ragihînin. Baş e çewin bê pêşbîniya wekê tê kirin ku renge ev serdan bandora xwe di demên pêş de li ser em bibêjin rewşa Kurdên Tirkiye hebe? Li ser Kurdên Tirkiye pir tiştek nayê xuya kirin lê rojhilata navîn ji ber ku Tirkiye niha operasyon li ser min biçê de dest pê kirin em dikarin bibêjin li ser rojhilata navîn lê bandora xwe çê bike lê li ser Kurdên Tirkiye jî niha diyariyekî tiştek diyar tune. Belê peyamnêra me ji Stenbolê Zozan Yaşar bi rêya Skype wekî zindî bi me re bûyî gelek spas. Xweş demir. Serokê Tirkiye Erdogan got hêzin ku piştgiriya Tirkiye werdigrin li Sûriyê bajarê Babê ji aliyê Rojava ve dorpêşkirine û berê êrîşa wana bê li bajarê Minbicê ye. Tirkiye rij de ku hêzên Kurdî YPG bi temamî ji bajarê Minbicê derkevin. Stratêjiya Tirkiye li Iraq û Sûriyê ew e ku pêşketinên Kurdan û Şîa rawestînin berfirehî di vê raportê de.
استراتیجیا لشکریya Tirkiye li rojhilata navî nebtine li sinûrê şerê dijî komala çekdarên İslamiyan Daişê ra diwestit lê belkû pêşveçûnên siyasî û leşkerî yên Kurdan li Iraqê û Sûriye bi gefa heremezin dibînet. Peydabûna Daişê guhorîn bi ser rewşa jeopolîtîka tevaya herêmê dikit ku zor pê diçit guhorîna li ser nexşa welatan bikit û li gel nemana sinûrê fermî di navbera Iraqê û Sûriye piştî çekdarên Daişê ji Sûriye keftîne di nav Iraqê de Tirkiye bi hemû şiyanên xwe hewl dide bandora Kurdan û pêşveçûnên çekdarên Şia li Iraqê kêm bike. Ve şu anda biz Elbab'a dayandık. Em geçtine Elbab, me Elbabê ji rojava dorpêş kiriye û ji wê de em ê alî min bicê biçin. Ne ji bo got em dixwazin biçin min bicê, lê ji ber hebûna PYD û YPG ye, divê ew ber bi rojhilat biçin. Serokkomarê Tirkiye rixna Sûriye û Iraqê derbareyê derbasbûna hêzên Tirkiye bû nav her du welatan da red dikit û dibêjit ew welatên nikarin serweriya xwe biparêzin nabit rixnê li Tirkiye bigirin. Welatên yekgertiyên Amerîka ewa rêberiyetiya hevpeymaniya dijî Daişê dikit berdewame li ser piştevaniya Kurdan û hewlên nihêlana nakokiyan dide. There are tensions in the area. Girjî li deverê heye. Em li van girjî û nîgeraniyên Tirkiye tê digihîn. Em weke rêberiya hevpeymaniyê berdewam li ser karî digel hevalbendên xwe bû çareserkirina alûziyan da sengî bikevîte ser şerê dijî Daişê. Piştî şerê pitir ji dû mehan hêzên Sûriye Demokrat bajarê Minbic azad kirin û hêlekadiya Sûra Tirkiye bezandin. Herçende hêzên YPG û YPJ bo rojhilata çemê Firat vekêşan lê daxuyaniyên ji Enqeredên cihê nîgeraniya Kurdaya ku dibêjin ew wê beravaniyê ji deverên azad bikin. Ew hêzê Tirkî kar dikin bi navê artêşa azad hêzê Tirkî bixwe ne wana ew tedbîrkirine wana wan karkirin wana silahkirin wana û ne ji Tirkî bi ne ji cêşa artêşa Tirkî bi nikariye gavê jî pêş dibavêje. Eva eşkerê ye. Lê hatina wê heger bi alî min bij diwere muheqqaq şerçêbe be û ji xwe nihat hinek ciyê Tirk dixwazin pêş dibikevin ya jî dixwazin derbêrê xwe şer û geşî derkevin wan derê halê de ne tenê ew îro beyana meclisa leşkeriya min bijî eşkere bû ku enû em ê di ber xwe bidin em ê şer bikin em tu carî vê destweriya qebûl nakin. Digel van hemû nakokî û dijminkariyan hesede dixwazit têkiliyên hevseng digel Tirkiye hebet. Gelek cara em dixwazin Tirkî bêteref be, Tirkî aliyê şoreşa Sûrî be, em karibin bi Tirkarê qordîne bikin, tensîq bikin hinek tiştadê. Alûziyên siyaseta derveya Tirkiye li Sûriye zor ne cudaya ji Iraqê. Bejdariya çekdarên Şia di operasyona azadkirina Mosul û Tilefera Piraniya Tirkiman behane ku tirseka diye bû Tirkiye piştî çendîn daxuyaniyên rêberên Şiayên Iraqê ku dibêjin piştî Mosul wê berew Sûriye û Yemenê ve biçin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Hevserokê PYD Salim Müslüm de hepêvilekê taybet diye Skype'da ser bir riyala Tirkiye girtina wî û çend mijaran din bersiva pirsên Kurdvizyon dar. Îja divindir ve ew da dixwast vê tiştî bike belkî ku kanû vê tiştekî pêşbirî li me bibire. Îja em nizanin heta çi derece serkevin jî em nizanin. Ew êrî jî hena ku dibêjin jî ji xweber di şivatê berê de bû yanî deh mehan berê bû. Ew êrîşa jî we demê me şermezar kir û ê ku derketin pişta jî ku gotin tak ku tu bû me kiriye. Ew tak jî ji xwe navê wî jî dan û gişkî jî dan yani azahî gişkî li ser hene. Navek wana anî bû ziman, navek anî bûne ziman nevî Xwe Salih Necar û çi bû Goj Amûdê. Kesekî vî navê me êmer lêkolîn çêkirin, kesî vî navê ji Amûdê te nebû. Yani gişkî oydorek ku dibêjin, gişkî li hev do ne dixwazin pê bes tiştekî ku kanibin pêşbirê li me bibirin. Beşê wekî PYD hûn gefek li ser Tirkiye çê dikin gelo. Yani hûn dixwazin peyvendiya we bi Tirkiye re çawa be? Em niha ji bo gelê Tirkiye em tiştekî nabêjin gelên Tirkiye bu gelê me ne yani Kurdê xwe be Siryanê xwe be heta bi Tirkiye xwe be em dostanî dixwazin. Lem de we bawerê danin desthilatdarî Tirkiye û ê AKP û ê Erdogan wana bîne ku zilmê dikin, şer dikin, rojbatê navîn gişkî vegeran me xwe şer e bi wî hewî zilmê û tendayê li gelê Tirk jî dikin, li gelên Tirkiyê jî dikin. Yani warxwasa girtinê warxwasa însanan wana ne gişkî Kurd tenê bin. Kurd jî girtin, Siryanî jî girtin, Ermenî jî girtin, Tirk jî girtin, ê çep jî girtin.
جبوه ما ظلمه جو هر کسی دیگه دبی امجی لامبر ویاوی بیاکلم yani çıl rojava ve çıl ve tamam destereji kırın hero katan عرض rojava var pasaharene be top yapıp tank yapıp balafır yapıp her dara bxina gelle masum de kojuna insanı masum de kojuna udxazım bebejim peki ki şfadı çavan da her kese ki ko bas mafek kurban bu kaza o hem terörist hem peki ki اجبروا يعني دبي كتير كما قرأ. يعني باشه پیوندی اولی گل PKK چیه؟ چونکه وقتی تجربت نابته خصنا لیسته که وقتی ریوبره که PKK به اوایی تی توان برکه یعنی پیوندی پیاده و PKK چیه؟ ولی پیونده پیاده برای حضار جاری مگوته هم کردیم دو روجاوانه تیشینه کسی تنانا و تکار میل در واجی تنان تکار یعنی رخصتن در واره نه نیشن. اما پارتی کردی گش که امبرای هفدنا دوست هفدنا وقتی کلی ما پارتی کردان گش کرده ہے دوان راجیه به PKK راجی ویش تشتکی نورمال هم نکنش خواب دور خینم بر راه ما یکن هم به هفرانا سر عرده کنه مروض هفدنا هر کسی مرنا وافده گلی کرد و هر چهار پارچه کردستانی گش که به هفره اجبار بیاوی یعنی واسوش داره و نرجیده Biraz Erdoğan da gotu boku ev nahan ezki babe buna ve bekevin babe çen rojadan şehir min biceji. Yani ev nişandıra kodu demen peşyamada belko gavin Türkiye zededir be. Gelo hükümete Türkiye biraz Erdoğan da hazırçı beke. Hükümet Türkiye beri giş ki tişti hana nakuki bhender da dibin u şerri kod hender da dibin roye dahan insan tene kuştuna çiş kurdan dibeş, Türkan dibeş, leşkaran dibeş, polisan dibeş. دخوازه باله وانا گشت بکشینه در با به سر کاری که در واج بکن ملت پیرام موجود بده اردوغان و هیزن نکنن دبابه که کبل نکن هر نمو بجه و نکن هر نرقه و نکن تشتگیش بود نجبو من نکنن اما جبو روسان باب مهمه اونا ظن یعنی نیتی وان فهم کرنه اصلا تکتن وانا روجاواجی نجبو به داعش را شر بکن جبو که پشتگیری داعش بکن جبو داعش دکری تک بچکن داعش تكري بشكاسته وين كونج علامة ربيجة اشتجبوا كرد صار نكذا نظام كرد صوت وشينا وين جش كي دراون لأما كتنا وانا جبوا الكوري داعش بكون ودورة جدارية كفاوين كانوا مقاب حالة بيجينا باش پرسا من داویجا و که سال نه امریکا سلوک که نیو هی برس دونالد ترامپ دمه ها دویه ده دست پدی که دمه ها 21 مه ها یک فرمی صندوقه اپیوندین که هی هون بچاوایی چاوره دکن که سلوکاتیا برس ترامپ ده پیش که تایبتی یعنی کرد روجاوا و امریکا ده. برنا سیاست که استراتژی که دولت که وقت امریکا هیزه که مزنه هیزه که نورماتوی استخمینه کم به هاتن سروف یربه گوهرتنیام به پر او یعنی به واقعی دراماتیک به گوهرتن به بردوام بکه استراتژی وان و شرعی تروریسم بردوام بکه. هزن سوریا دموکرات روج بروج نزیکی باجار رقای دبن لگندن کوتان ها جبن دست داعش رزگار بونه هین نه آرامن جبر کو بسدان ماینن و شارتی هنه شروانن حسده هاول ددن وان پاقش بکن بری کو خلق وگرن مالن خواه پامنر مال کوبانی آگاهیم برفرهتر هنه 16 روز سر اپراسیونا غزبا فراتê re derbas dibin. Têda ta niha deverek berfereh hat rizgarkirin û hejmara gundên ku hatin rizgarkirin gihîşt 41 gundan. Herwiha bîtirî 20 çekdarên Daişê jî hatin kuştin. Piştî rizgarkirina bajarokê Tel Esemeniyê stratejîk şervanên Hesedê berê xwedan bajarokê Hezîmeyê ku 7 kîlometr başûrî Tel Esemen dikeve. û di navberê wan û bajarê Raqqa de tenê 18 kîlometr dimîne. Li gor şervanan operasyon serkeftî pêş dikeve û çekdarên Daişê nikarin li ber xwe bidin û dê êrişa wan dewam bike ta rizgarkirina bajarê Raqqa. ام لانیه شرن ل باجاروک تل سمنه باشور ام بوردا بچنو پشترا بری مل حزیمه و رخایه هزین جزیره جی جالی روجهلات و بر به باجاروک گالتا دچن پیشکتن بردوامن و ام ده هلمتا غزبا فرات دا بردوامن ده تکبرنا داعشین تروریست ل رقای وکی هرجار چکدارین داعشê otomobîlên bombekirî û çandina mayînan bi kartîne dişerda. Hemî gundên gotên rizgarkirin ji aliyê şervanan da Daeş bi sedan mayîn li ser riyan û di nav malan da diçîne.
ev mayîn dibin metirsî li ser jiyana sîvîlan. Ji bo wê jî grûpên rakirina mayînan berî got xelkê deverê vegerin malên xwe hewl didin got mayînan ji nav malan paqij bikin. قصد قوات سوریه دموکراتیک پیش داره گندار زور که اما پیشتی ونان روزی مرد کرد جبر کند همه موین کرنه نمیشه جار صبح موینان تمیز کردن خانیان دا پنجران دا دبی دری دا سر ریان یعنی چه اسفات به چه قنال به چه او به کوپری به موین کرنه Hêjaya gotinê got operasyona Xezeba Firatê ji bo rizgarkirina bajarê Reqa ji du qolan ve hat destpêkirin. Bi beşdarbûna 1000 şervan li ser dirîjahiya 5 kîlometr û ta niha zêdetirî 20 kîlometr meşiyaya û hîn operasyon dewam dike. Piştî rizgarkirina bajarokê Tel Esemên hêzên Sûriya Demokratîk ber bi bajarokê Hezîme ve diçin û şer û pevçûn niha bi dijwarî li wir diqewimin. Mahmud Balî dengê Amerîka, Bakurî Reqa. Hûn ji bo nûçeya pêzanîn û şahî diçin ku dengê Amerîka em li cihê bûyerê ne. Nûçeyên giring ji bo we dişopînin. Bi YouTube û Facebook û Twitter'a xwe ya Kirmancî û Soranî. Bernamên siyasî, hunerî û ronakbîrî, bernama Kurd Connection di NRT TV de û Kurdvizyon di Ozgorbûn TV de temeşa bikin. Dikarin li televizyûn û radyoya pişka Kurdiya dengê Amerîka bişopînin û guhdarî bikin. Hemî platformên mîdyayî pişka Kurdiya dengê Amerîka di xizmeta we dane. We ciyek rast hilbijartiye. Dengê Amerîka jê dere bawer pêkirî. Temaşebarên hêja operasyonên dijî HDP û BDP li Tirkiye berdewam dikin û heta niha bi sedan parlamenter bajarwan û rêveberên wan partiyan hatine girtin. Pêla girtina şaredarên Kurd didome piştî hevşaredarên Amedê, hevşaredarê bajarê mezin yê Wanê Bekir Kaya û hevşaredarê bajarê mezin yê Mêrdînê Ahmed Türk jî hatin girtin. Piştî girtina wan, biryara Wezareta Karê Navxwe destan ser şaredariyan jî. Bigirtina Ahmed Türk û Bekir Kaya heta niha dest dan ser çil şaredariyên DBP ku Amed, Mêrdîn û wan sê bajarên mezin bûn. Her wiha di nav çil şaredariyan da pênc jî bajaran ku bi biryara hikûmetê destan ser şaredariyên Sêrt, Dêrsim, Hekkarê, Şirnex û Batmanê jî. Belediyelerimize Hevşaredarê Wanê Bekir Kaya du mehberê li Amedê di çalekiyek de di derbarê destanîna ser şaredariyan û tayînkirina kayyûman da hizr û nêrînên xwe ji bo dengê Amerîkayê ve hanî bû ziman. irada gel, işte milli irade bestikin. Ege baweriya wana tiştekî küçük demokrasiye heye, irada gel heye bir wana emer ne hilbijartin atin. Hilbijartina dubare bikin. Ama evi kare wanayê bu bawer nînin. Zorê destane serda. Ha dîmenê em temaşe dikin qaymekî dewletê hatiye dora wînî bi sed pêncî özel hareketçi, polis, leşker ser navê gel dibêje xelkin çe dest di serda gel dûr dike. Em ew bînasan bo me mühim nînin. Em zaf bînapareyê zînînin. Semboleke wan bînayê mala gel em ji bo wê xwedî derkevin. Em dikarin nava gel de jî kar bikin. Em ê nava gel de jî tev gelê xwe kar bikin siyasetê jî sabitkin. Ama ew jî navê hesbî em vê napejirînin. Bedelê belkî giran dibin ama wan bedela jî hazir em wan bedela jî bidin. Niha 66 şaredarî di destê DBP de mane. Lê Wezîrê Karê Navxwe Tirkiyeyê Süleyman Soylu di gotarek xwe de destnîşan kir, sîstema hevşaredariyê li dijî qanûna bingehîne û şaredarên ku bi vê sîstemê kar kirine wê bi hepsê werin ceza kirin. Wisa xuyaye ku şaredariyên ku ne şer û ne pevçûn lê çêbûne wê bi vê hicretê jî werin desteser kirin û dest bidin ser şaredariyan. Ji aliyê dinê ba bi biryara Wezareta Karê Navxwe roja duşemê ji şaredariyên Amed, Şirnex, Mêrdîn, Sêrt, Batman û navçeyên wan 657 xebatkarên şaredariyan ji kar hatin derxistin. Çavereye ku çi şaredariyên ku destane ser pêla ji kar derxistinê a xebetkaran jî bidome. Kayyum atanmış belediye kesinlikle çalışamayacaktır. Bunu net olarak söylüyoruz. Nasıl çalışamayacaktır? Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş ku du çarê mehê de hatibû girtin û neha li girtîgeha Edirneyê a tîpa F'yê di hücreyek de bi serê xwe dimîne, bi rêya avukatan pirsiyarnameyek hinard ji serokatiya Parlamentoya Tirkiyeyê re. Siyasetvanê Kurd 6% ji serokê parlamentoyê kiriye. Hevserokê HDP dibêje 10 parlamenter bê ku ji parlemenê biryar derkeve hatin girtin. Serokê parlamentoyê difikire ku lêpirsinek bide destpêkirin an ne. Birêz Demirtaş destnîşan kiriye ku 10 parlamenter
dibin tecrüdek grande bi serê xwe di hücreyan de tên girtin. Her wisa pirsiye ku parlamentoyê li ser şert û mercên 10 parlamenteran lêpirsînek bide destpêkirin yan ne. Demirtaş ji serokê parlamentoyê dipirse ku parlamento ji bo mafê dadkirinê a bi edalet ê çi bi zevan bike. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed. Türkiye şandiyekî Parlemana Avrupî asteng kir ku dixwast serdana hevserokê HDP Selahattin Demirtaş li girtîgeha Êdînaya Tirkiye bike. Hevdem xwepeşandanên dijî girtina parlamenter û bajêrvanên Kurd jî berdewam bikin. Operasyonên berfireh li Tirkiye hîn berdewam e. Wa çend rojên dawî de gelek kes hatine binçavkirin û ji karê xwe hatine dûrxistin. Di van binçavkirinê de siyasetmedar û şaredarên HDP jî hene. Bi hezaran alîgerên wan hatin bahev û kiryanên dewletê protesto kirin. Bugünkü iktidardan Piraniya civakê ji hikûmeta îro neraziye. Em hatine bêdenkirin, serê me hatiye perçiqandin. Em hatine binpêxistin. Ses olsun ve faşizme karşı ev zûrdestî nebitinê li ser partiyek tê çêkirin. Divêt em hemû dijî faşîzmê bên bahev. Eger em hemû piştgiriyê bidin hevdû, wî demî hêza me de xurtir be. Li aliyên din çendin siyasetmedarên Awropî ji bo serdana parlamenterên HDP hatin Tirkiye. Li belê rêya we ji aliyê hêzên ewlekariya Tirk ve hatin girtin û nekarên hevdîtinê xwe pêk bînin. Yek ji wan serokê Partiya Sosyalîst ya Awropa Sergey Stanişev bû. Kudeta in security is important for Turkey. Ewlekarî piştî darbeya leşkerî gelek giring e bo Tirkiya. Lê belê ev nayê wê watê ku kêmanî û opozisyona Tirkiya bêhête binpêxistin. Ji bo Yekîtiya Ewropa jî ev tiştên li Tirkiye çê dibin nahên qebûl kirin. Em ji bo kiryarên tên kirin gelek xemgînin. Parlamenterê HDP Hişyar Özsoy ji bi vê heyeta Awropî re li ber girtîgeha Edirneyê amade bû. Ew ku Selahattin Demirtaş dêde. Şu ana kadar dışarıdan gelen çok sayıda heyet var. Görüşmek isteyen özellikle eş başkanlarımızla, vekillerimizle. Heta niha gelek heyê ji derveyê welat ji bo serdana parlamenter û hevserokên me hatine Tirkiye. Lê astang ji bo wan tên derxistin û nahêlin serdanên xwe pêk bînin. Helwesta dewletê ya hişk hê jî berdewam e. Parlamenter û hevserok hatine dabirîn û têkiliyên wan yên derve hatine qutkirin. Rewşa awarte li Tirkiye hîn berdewam e. Piraniya şîrovekaran dibêjin hikûmet darbeya leşkerî wek hêcetek kartîne. Da ku dengê opozisyon û kêmaniya xwe dibike. Û ev kiryanên dewletê bûye xemgîniya cîhanê. Bi taybetî Yekîtiya Awropa nerazîbûna xwe bi dengek bilind tîne ser ziman. Aramacar, Dengê Amerîka. Serokê Hilbijartiyê Donald Trump nîşan bi gelek babetên girîng dide li dor peywendiyên Amerîka û Tirkiye di nav de jî siyaseta Amerîka li dor Sûriye û şerê Daeş. Seberoja peywendiyên Amerîka û Tirkiye bi rêveberiya Trump û babeta hevdîtina hevkarê me dexîlê şemoyê li gel balyozê berê Amerîka li Tirkiye Jeff Jeffrey. Ambassador Jeffrey spas ji bo demê wan. Thank you. Hevdemê operasyona hêzên Iraqê li dijî Daeş li Mosulê Tirkiya divêtin beşdariyê di operasyonê de bike. Gelo eger rêhebe Tirkiya beşdariyê di vî şerî de bike, wê çi rolî bileyze? Well, first of all, Turkey has considerable contacts in the Kurdish and the Sunni Arab areas. Berî her tiştî Tirkiya peywendiyên berçav hene gel herêmên Kurdan û Erebên Sunnî û Turkmanan li Mosulê. Xala duam Tirkiya leşkerekî bihêz heye. Şiyanên agehî û zanyariyan û endameka hevbendiya dij Daişê ye. Amerîka dibêjît ew karî dike ji bo rolekî ji Tirkiya rabibîne. Lê bila em razgûbîn, Tirkiya nebtinêt xemaşna birina Daişê daye li Mosul. Xema Tirkiya rêgirtina li pêk înana hevbendiyeka Îraniyan, PYD, PKK û rejêma Esed û Hizbullah û Rusya. Ev e mezintirîn xema Tirkiyayê ne. Hebûna hêzên Heşd-i Şe'bî li dûra Telefir û PKK û YPG li Şengalê xema Tirkiya şirove dike. Başa bigiştî baweriyek heye di Amerîkada ku Tirkiya û Erdogan dê qazancê ji serketina Donald Trump wergirin bi tir ji her layenekî dî. Tu digel wê baweriyê? I think that it is the relationship between the Obama administration and President Erdogan's Turkey. Ez bawer dikem têkeliyên hikûmeta Obama gel hikûmeta Erdogan li 2 salên borî da ne baş bûn. Li Washington bihêviyatî hebû li hember Hind pêşhatiyên navxwe li Tirkiye. Lê ya ji wê girîngtir, cudahiya wan li ser rêzbenda karên girîng û girîngtir bû. Bi fermî Amerîka li dijî mana rejêma Esedê desalatê da û piştevaniya wan komelan dike ku şerê wê dikin û hêşta em wê dikin hevdemê şerê Daişê. Tirkiya jî şerê her du layenan dike.
ام پککل رضا کومالن تروریست دانین ترکیه جی شر پککی دیکه افجال سر آستی بلند ام هفبیرین لسروان هر سه گفیان لسر هیرکاریان لیستا کارین میم پیشین جین ترکیه جدانه و اوه بو صدم جداهیت نابرا حکومت اوباما و اردوغان دا از باور دکم دو آستان دا حکومت ترامپ و اردوغان ده پشتا هف بگیرن یا یکم چونکو اوه بکار بن رزبندان دروز بکن جماره کا پرسان را کانه کی جوان لپشتره کی دجمنه جماره یکه و چاوان ده سردریت گل بکن یا دوام ده کمتر هزرا پرس نافخوین ترکیه بکرن. Concern about domestic developments in Turkey. برز جفری ترکیا به همان چاوی کوبری خود داد پککی حساب جیا پکی رجی هزین کردین سوریا دکا. تو باوردکی او گفا بن لسر ترکیا؟ Well, first of all, they are essentially the Syrian wing of the PKK. بری هر تشتی او بال پککینه لسوریا. راستیا دوی او نه او نت شری دانه لدش ترکیا. وان سنوره کی آرام هیا لکوبان و رجحلات روبار فرات و رج آوای عراقی. انکو دور نوبر وان و هزین ترکی داد آرامن. لی دخال هنه. یا یکم او دکارن پشتوان چالاکین پککی بن و یا دوام جی رنگ او هفبندی دیگل سوریا و ایران بکن. دیاره هرم عرب سنی لرج آوای عراق و رجحلات سوریا کارکی وصا پسند ناکن. لی هفبندی که بوی رنگی گفک لسر ترکیه جی. اسرائیل کو حزب الله بتنشته ویا و به 150,000 موشکن ایرانه دما کو ایران لهرم سردز به دی کاریگریا خراب بکه سر ترکیه. لوان دوی ترکیه هزرکی جه یپگه و پیاده راب بکه. So Turkey should worry about the YPD. بله بینرین هجا هندکارن و دیتنه به برفرهی لسر برنامه درین دنگ امریکا و هر وها لسر مالپرا امریکا دنگ امریکا بشه کردی بشوپینن. بو جار داوی وک سروک امریکا باراک اوباما خلاطا ریزگرتنا نشتمانی یا هری بلند کو بناوی مدالیا آزادیت ناسین پیشکشی 21 کسان کر. کسن خلاط ورگر او خیرخواز هنرمند چالکوان زانیار و گلکسن دن بون. اوباما گوت مدیالیا آزادی رزگرتن جبو بیروکیا کو هر کس لور دکار آلیکار به کو امریکا باشتر ببه. دناو و کسن خلاط ورگرتی ده هر وها ناوین مزن دوار ورزش ده هبون وک یاریزان کریم عبدالجبار کو وک داستانا باسکتبول تناسین. اوباما هر وها خلاط دا اکترین وک توم هانکس، روبرت دینیرو و روبرت ردفورد. باجر شنگالیا واره ازدیان جبر کریارن هوانویان داعشه و شر بردوامی همبر و کما تندره و رامبویه. جواک ازدی پشت اوقاس ایشو آزاران هولده کو برینن خواه بکوینه. نوچگیان دنگ امریکا هدر مرداک جی شنگال او راپورت جاندیه. دماتو شنگال دبینی او باجار کی سرو بمبویه و دناوا کاولان دمایه. خدمت گوزارید باجار دانینن و بزحمت و خلکی ببینی. هجمارکا کم یا مالباتان و گریانه. پشتی هزین پیشمرگه سالابوری او رزگار کری. لهرمی هجمارکا گروپ لشکری هنه ینکو هفپیمان لدج داعشه. خلکی هرمی دبیجن دما سالا 2014 داعش هرم گرتی گلک بترسو بلزبو. خودی برای روز داعش هات قوتکی بزرگ بود. قوتکی گلک قوی بود. اسلحه قوی بود. چارا نام ملت ما به هوا و نه حمایت مد که چارا به هوا تبني نيفات محافظة مسبرنا مبار بربون قواتك زورا زورا تيدبو جماعة المجيد هيرا كاري شري خوبكن سلحيوان نت قوات بون روجو مهن پشتی داگیر کرنه به 10,000 خلق اش باجار روین گله جوان جبر سامرن هندان جی خوکوش داکو نکوین دستن داعشه یا هری خراب جیب سری خلقی ازدی هات یا همیان خرابتر رواندنا هزاران کچو جنین ازدی بون يعني شغلان قحريب ومانا ما خراق خوازي بمكوش بارين نواها بس ري ما ازدي مشكي عيب خدي 3000 هناك ازدي بس ما بس ازدي جنوقي شوف مانا خوازي شباب كوش بانه خوازي مير كوش بانه بس ناف جنوقي جد ما هم تنشوي فاتشي فرمانا كاوكاوي هشكدني چه نبويا هشكدني فرمانا كاو هر سري کی چه نبويا هزین پیشمرگان بریا سالا کی شنگار رزگار کرد لهجی سنگرین وان چند کیلومتران چکدارن داعش دورن پیشمرگه دبیجه بری مهکی جی شرکی گران قومی و داعش هجی کنترولا 20 صده یا هرم دکه جبوان لشکران جوی خرابتر نابه وجبه دی بریندار جی خلاص نبون هیچ ساغ بون شفر البالبو آخشی بسردد حتی او سامیر خلاص کرن پشتیمیر خلاص کرن جن حولاندن ابترنبیل جن آنینا وی محده ویدری اسولاخ
خوجین هرمی دبیجن زحمت جارک دن باجار روانی کاول بویی بهت آوا کرن و او بباورن کل وی هرما دلوان لشکستی پر زحمت جارک دن وگر روش آسایی و جبار ببه. امریکا و هفته جشن تانکسگیوینگ پیروز دکه و که دوی درباره دجی گروپک خودجهی و خوبخشن و هر وها اندام جواکه لگل پنابرن که نو هاتین امریکا کم دبن جبو شبکه تایبت تانکسگیوینگ راپورتا به رونی ده سروی بابته. evne roja spasdariyeke normal e. Li vir li Arlington eyaleta Virginia heval û malbatê penaberên goneh gihiştine Amerîka gihiştine hev û kêfxweşiya vê roja Amerîkî bi hev re parvet kir. I'm really happy to work with Ez gelekî keyfxweşim ku ez bi penaberan re kar dikim. Kêdî stesfayê hate Amerîka bi alîkariya Encumena Geşepêdana Etiyûbî grupê bê qezend ji bo dana alîkariyê ji penaberan re peydakirina dîbistan û cîhan ji wan re. Xwarina şeva roja spasdariyê yan jî bi İngilîzî Thanksgiving ji bo pêşwazîkirina penaberên goneh gihiştine Amerîka. the aim of the program is Armanca me ji vê programê dana hezkirinê ji wan ra derfetan li ber wan vekein. Amerîka bo her kesekî ye ji ber wê em hezkirinê didin wan. Kombûna li ser masa xwarinê ya vê roja spasdariyê gelekî rengîn e û ji gelekî çand û welatan e. I think this is my Ez باور دکم اف جارامنا پنجه یان ششه لروج سپاسگزاری آماده دبم. Sadîk Lê Heyderî bi eslê xwe jî Pakistanê ye. Ew bi keça xwe ya 19 salî li vir dimîne. Her wiha jî li vir çandra cî Sri Lanka ye ew bi me re diveşire. gelekî xweş e. Min gelek mirov dîtin. Ji welatin cewaz û xwarine cewaz. Tu kêşeyên siyasî li ser masa xwarinê nabîne. Tenê xelk bi hev re têkildar dibin. Divê şeva xweş û xwarina xweş de. when people share food. دما مروف خارنه به هفر پارو دکن او دبینن کتشت وان به هف گرید دن بهترن جین وان هف جدا دکن. حمێزکردنا ناکۆکی û cewaziyane li gorî serokê rêxistina ECDC beşeke ji programa wan ya 30 salî. Rolê me alîkarîkirina penaberan e ji bo derbasbûn û tevlîbûna civakê. Tiştek ji pêşwazîkirina roja spasdariyê baştir niye bo peydakirina têkeliyan. Bi hev re ew malbatê dikarin ji bo paşerojê nan bi hev re par vekin. Mîna beşekî ji beşdarîbûna kevneşopiya Amerîkiyan. تماشاوان دلال او بو کردویزیون و هفته کو حاصل اکرانن و ام بهوینه کو برنامه به دل و بو نیرین رخنه و پیشنیارن خو بریا ایمیل فیسبوک و توییتر جمره بشینن حتی جرگدن به من خوشیه ده بمینند نافیر خوشیه ده